Rêveberiya Xweser yasaya cezakirina qaçaxciyan û karê qaçaxcîtiyê derxist. Çima derxist? Ji ber ku di van demên dawî de edî qaçaxcîtî bûye diyarde. Yanî we dît 12 13 ciwanên me yên ji Kobanê li Cezayirê di deryayê de xeniqîn. Termên wan niha li wê derê di nexweşxanê de ne. Pir bi zehmetî hewldan tê kirin ku termên wan ji bo Kobanê werin vegerandin lê heta niha gelekî zehmet e. Yanî yanî heta niha riyek nehatiye dîtin ku wan terman ji Wehranê, ji Cezayirê derbasî Sûriyê yan jî Kobanê bikin. Êdî ji ber vê yekê jî Rêveberiya Xweser got êdî qedexe ye yanî. Her kesê qaçaxcîtiya mirovan bike rêveberî dibêje li gora yasaya ku derxistiye wê di navbera sê sal heta pênc salan zindan were cezakirin. Her wiha wê di navbera 10 milyon lêre heta 20 milyon lêreyên Sûrî were xeramekirin. Kesê ku qaçaxcîtiya kesên temenên wan di bin 18 salan re bike yan jî qaçaxcî jiyana hinekan bixin xeterê wê bi pênc salan heta 10 salan zindan were cezakirin û wê di navbera 15 milyon heta 25 milyon lêreyên Sûrî de jî were xeramekirin.